Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 72. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, em dersa me ji beriya vê de em gihabî serê bendeke nû, behsek nû. Çi bî navê vê behsê? Babu nefeqeti alel iyal. Yanî ev bêşa he behsa he li derheqê edarekirina, xerckirina li ser jin û zaroka. Yanî mêrik Efendim em bijî reîsê malê ko çawa yê mesrefê bike, ko çawa yê înfaqê bike, yê xerckirinê bike li ser jin û zarokê xwe vê nuqte de ko çi lazim e rîayetê bike, xweş çi hebe. Dîsa Îmamê Newewî wey her wextê bi ayetên Quranê dest pê dike, dibêje Qalallahu Teala, Xwedê Teala Celle Celaluhu hûlî gotiye, Ve alel mewlûdî lehu rizquhunne ve kiswetuhunne bil me'rûf. Em bîjî zelamek jina xwe berda, jina xwe berda, vêca em bîjî zarok Ew jine malime zarokê ji wî heye xwe li wa zaroka çi xweyî yanî yanî welayeta zaroka ketiye destê jinikê de jinkê de dayika wa de wa alel mewlûdî lehu ka ew zaro yê kê bin yanî yê kî bavê bin rizquhunne we kiswetuhunne bil me'rûf li ser wî zelamê cil û nefeqê û wê jin û wa zarok wa jin û wa zaroka li ser mêrî ke. Lazim e ew mêr ew mêr edara wê wa jina û wa zaroka pey bîne. Wa alel mewlûdî lehu rizquhunne we kiswetuhunne bil me'rûf. Yanî çawa vêca çawa pey bîne bil me'rûf. Yanî urf û adeta dinyayê çawa be welî. Ne ku mesela bêje wela te mesrefê zêde zêde ji quweta te der zêde tê li me bikî ev kêr nayê. An jî mesela ji wo bi kêmahiyê bixil mesrefa wa de edara wa de ew jî kêr nayê. Gora urf û adeta dinya çawa be, gora îmkanê wî çawa be lazim e ew wezîfe li ser wî edara wa jina pey bîne. Belê, ayetek diya Quranê Estaizu billah, Liyunfiq zu sa'atin min sa'atih ve men qudira aleyhi rizquhu felyunfiq mimma atahullah la yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Vêca dibêje Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Ew ew zelamê ku destê wî fireh yanî halê wî xweş bilaş halxweşiya xwe înfaqê bike. Bila wey înf wey halxweşiya xwe mesrefê bike. Yanî tabî îsrafê neke lê belê halê wî xweş e û vêca yanî kundîtkê dike, desttengê dike, yanî îhmala zarok û jin û zarokê xwe dike bila we neke, liyunfiq bila xercemê bike, bila mesrefê bike, înfaqê bike ew zelamê zû se'etîn. Xudanmal destê wî fireh, mîn saetihî ji wê destfirahiya xwe, firahiya xwe bila welê înfaqê bike. We men qudire aleyhî rizquhu vêca ew kesê ku Xwedê rizqê wî teng kirî, rizqê wî ne gelek fireh, halê wî ne xweş, felyunfiq mîmma atahullah ka Xwedê çi dabitê bila ji wê înfaqê bike, bila ji wê xerc bike li jin û zarokê xwe. La yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Xwedê ti kesê berpirsiyar nake inci qeder îmkana ku dayî yê. Ku çi îmkan kiribe nesîbê wî, wê gurê wî berpirsiyar dike. Wê gurê înfaqê ji wî dixwaze jin û zarokê xwe bike. Ev ayet jî xilas, em hate ayetek de, Estaizu billah we ma enfaqtum min şey'in fehuwe yuxlifuhu. Hûn çi xerc bikî ji bo jin û zarokê xwe, Xwedê miheqeq yê cihê wê dagire, yê cihê wê dagire. Hûn çi xerc bikî rêya Xwedê de, manî me. Xerckirina jin û zaroka jî, eqrîbaya jî, li muhtaca jî hemî xerckirina rêya Xwedê de ye. Hûn çi xerc bikî, ve ma enfeqtum min şey'in, hûn çi tiştê xerc bikî, fehuwe yuxlîfuhu, Xwedê miheqeq cihê wê nahêle vala, yê cihê wê dagire, yanî bi şertê ku hûn bidî. Ev ayetên Quranê me xwendin, em hatî hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam. Hedîsa 291ê. Hedîsa 291ê dibêje, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, qale Resûlullahî sallallahu aleyhî weselleme. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam hûlî got, Dînarun enfeqtehu fî sebîlillah we dînarun enfeqtehu fî reqebeti fî reqebetin we dînarun teseddaqte bihi ala miskînin we dînarun enfeqtehu ala ehlike e'zemuha ecran ellezî enfeqtehu ala ehlîk. Rewahu Muslim. Çiqa hedîsek muhîm e, gelek gelek muhîm e heqeten. Bîje dînarun enfeqtehu fî sebîlillah. Em bîjî perekek, zêrek mesela em bîjî te xerc kir bir rêya Xwedê de. Yanî ji bo cîhadê, ji bo cîhada kafira, ji bo ku dînê Xwedê serfiraz bibe, misilman zelîl nebin. Ha, li rêya Xwedê de te xerc kir bi, em bîjî dînarek. Dînar mana pereyek zêr. Yanî pereyek, malek. We dînarun enfeqtehu fî reqebetin. Vêca em bîjî ev ji xwe yek. Em jî dînarek, pereyek zêr te xerc kiribij bo azadkirina ebdekê. Yanî yek ebd be, kûle be, malum e azadkirina wa mo bikire û azad bike. Ev gelek gelek tiştê xêr e. Elhamdulillah zemanê me de kûle tinîne. Vêca kûlek tu ji bo yanî azadkirina kûlekê dînarekê serf bikî. Ev jî yek. We dînarun teseddaqte bihî ela miskînin. Vêca ya sisê tu dînarekê ji bo miskînekê, bo ji bo feqîrekê, ji bo belengazekê serf bikî û wî ji wê belengazê xilas bikî. Û we dînarun enfeqtehu ela ehlîke. Vêca dînara çarê te serf bikî ji bo ehlê mala xwe, ji bo jin û zarokê xwe. Nehêlê nehêlî çavê wa mîne li destê xelkê edara wa bikî, vêca kî ji va hemiya xêrtir e? Mukafata kî ji va vaya he kîşkê pêtir e? Çor çor xerckirin hebî, yek rêya Xwedê de, yek ji bo azadkirina ebd û kûla, yek ji bo miskîn û feqîra, belengaza, yek jî ji bo xerckirina li ehlê mala xwe, jin û zarokê xwe, lê belê qeder urf û urf û adeta dinyayê. Ne ku min ji hema ez hemî zarokê xwe xerc kim, jin û zarokê xerc kim bila qurîşkê ti ne enadim kesê na, welî na. Yanî tu wa nehêlî çevê we mîn li destê xelkê û te edara we bikî, bijî kî ji va hemiya xêrtir e? E'zamuha ecran ya ji hemiya mukafata we bêhtir, ellezî enfeqtehu ala ehlîke, ewa ku te li jin û zarokê xwe xerc kirî, Ew xêra we ji hemû ji we her sêkên de yê ji berî wê meztir e. Rawahu Muslim, Ev hedîsa he Îmamê Muslim rîwayet kirine, rîwayet kiriye. Demekî em çi zanîn divek em divê em muwazenê hemiyê yanî spehî rîayet bikî û meylê birihê nedî yekê ya di îhmal nekî, lê belê ya ji hemiya muhîmtir ewil mû ehlê mala xwe, ehlê mala xwe nehêle muhtac, nehêle çavê wan bîne li destê xelkê. Hedîsa 292. Ve an Ebî Ebdillah ve yuqalu lehu Ebû Ebdirrehman Thewban bnî Bujdede mewla Resûlîllahî sallallahu aleyhî we sellem. Ji Ebû Ebdullah jê re dibêjin Ebû Ebdirrehman jî hate neqilkirin. Kî ye ew? Sewbanê kurê Bujde, Bujdede, Sewban e navê wî, mewlayê Resûlê Xwedê ye. Çi ye mewla çi ye? Yanî kûle bî Pêxemberê Xwedê ew azad kir. Kûle bî Pêxemberê Xwedê ew azad kir. Jê re dibêjin mewla. Ew ê ku eslê xwe kûle yanî ebd. Ne hur. Vêca berê ew mixabin ew hebîn, vêca pêxemberê Xwedê ew azad kiriye. Mesref wî daye koç, yanî ew azad kiriye, gotiye tu hur be rêya Xwedê de. Eşte vî vî Sewbanê gotiye, Qale qale Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme. Efdalu dînarin yunfiquhu rreculu dînarun yunfiquhu ala iyalihi ve dînarun yunfiquhu ala dabbetihi fî sebîlillah ve dînarun yunfiquhu ala ashabihi fî sebîlillah. Rewahu Muslim. Çi gotiye Sewban? Bije Pêxemberê Xweda aleyhî selatû selam hûlî got, Efdalu dînarin yunfiquhu rreculu Xêrtirê wo perê ku mirov xerc bike. Xêrtirê wo pera kîjan e? Dînarun yunfiquhu ala iyalihî. Ew perên xerc bike ser jin û zarokê xwe. Jin û zarokê xwe em bijî bavê wî, dayika wî, mesrefa û edara wan li ser milê wî be. An mesela em bijî xwişk û birayên wî yên biçûk edara wan li stayê wî de be. Heh ew mesrefa li wan bike Ew xêrtirê xêrtirê nefeqa ye, xêrtirê mesrefê ye. Xêra ji hemiya pêhtir e. Ev yek. Ve dînarun yunfiquhu ala dabetihi fî sebîlillah Ew perê xerc bikir ji bo heywana xwe, mesela bijî hespê xwe an deva xwe û ji bo ji bo pê biçe cîhadê, rêya Xwedê de. Mesela hespê xwe dêhn bide spehî an deva xwe dêhn bide bi qeno wextê cîhadê wextê biçe sefera seferê dijî kofra hew mesrefa li heywana xwe kirî ew jî jê re xêr e. Xêrtirê mesrefa yek jî ew e. Ve dînarun yunfiquhu ala eshabihî fî sebîlillah ew perê xerc bike ji bo heval û hûgirên xwe li rêya Xwedê de ji bo xizmeta dîn Hin em bijî em jî feqê wî hebin, telebê wî hebin an jî mucahid hebin rêya Xwedê de bije ew wan mesrefê li wa dike xêrtirê perên bên xerckirin ev ên henin. Ya li jin û zarokê xwe bike, li heywana xwe bike, hespê xwe, deva xwe, em bijî hêstira xwe bike ji bo berê rêya Xwedê de. Zemanê me de em bijî Koton, tanq in, top in, em bijî çi tişt in, ev wasitên cîhad pê tê kirin, mûr û mesref bike û manê me ev ne îşê şexsa ye, zemanê me de dewlet vê îşê dike, yanî ew jî xêr e ji bo mesela vêrga xwe, vêrga xwe bide filan. Ve dînarun yunfiquhu ala ashabihî fî sebîlillah, ew dînara, ew perê xerc bike ji bo hovalên xwe, ew hovalên wî yê rêya Xwedê de. Em bijî xizmeta dînê Îslamê dikin û dînê Îslamê bi xelkê din hîn dikirin, nas kirin, vêca mesrefê li we bike, ev jî gelê gelê xêr e. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 293. Ve an Ummî Selemete radiyallahu anha qalet, Qultu ya Resûlallah, hel lî ecrun fî benî Ebî Selemete unfiqu aleyhim ve lestu bitariketihim hakeza ve hakeza innema hum beniyye feqale ne'am leki ecru ma enfaqti aleyhim muttefequn aleyh. Muttefequn aleyh ji Ummu Suleymê hat, Ummu Selemê hatiye rîwayetkirin Xwedê jê razî be, dibêje qale, qalet, Ummu Seleme dibêje, Qultu ya Resûlallah, min got ey Resûlê Xwedê, ya Qazidê Xwedê, Qasidê Xwedê, hel lî ecrun fî benî ebî, fî benî Ebî Seleme unfiqu aleyhim. Yanî malûme ev Ummu Seleme jinikek jinûbî bî, yanî mêrê wê mirbî. Ebû Seleme mêrê wê bî, Nexêr Ummu Seleme Ebu Seleme mêrê wê bî. Ev jî Ummu Seleme ye. Ha vêca hin zor malûme zorokê zorû mobîn stoyê wê de. Yanî zor mêrê wê mir bî zorû mobîn ser çevê wê zorokên wê Fî benî Ebî Seleme yanî vêca dibêje ya Resûlê Xwedê ez mesrefê li va zoroko bikim. Ez xerckirinê li we bikim û ez edara we bikim. Welestu bi tarîketihim hakeza we hakeza. Ez we terk nekim, ez we terk nakim ku çavê we li heve li heve destê xwe li ber yê hevekê yê hevekê yê hevekê ji xwe re bigerîn. Vêca em mesrefê li vo dikim. Înnema hum benîye. Ew zarokên min in jî. Zarokên Ebû Seleme Yanî ew mêrê min ê emrê Xwedê kirî, zorokê min in jî û ez nahêlim destê xwe li ber yê hev vekin, sualê bikin û vêca ez mesrefê li wan bikim, xêr ji min re tê an na? Feqale, Pêxemberê Xwedê hûrî cewab wê da, Neam, leki ecru ma enfaqti aleyhim, belê, tu çi mesrefê, çi xerckirinê, çi em bijî înfaqê li heqê wan de bikî, hemîş te re xêr e. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine cih danê li kitêba xwe de. Hedîsa 294ê. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه في حديثه الطويل الذي قدمناه في أول الكتاب في باب النية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها حتى ما تجعل في امرأتك. Ji Ebû Se'dê kurê Ebî Weqas hatiye neqilkirin, Xwedê ew ji wê hedîsa dirêj, fî hedîsîhî tewîl, li wê hedîsa wî ya ku dirêj da, ellezî qeddemnahu fî ewwelil kitab, kitab, ew hedîsa ku me li serê kitêba xwe de Riyadus Salihînê de cih dabiyê, fî babin niyye, behsa niyetê de, babê behsa ewwil, benda ewwil ku behsa niyetê bî, wê de me cih da wê hedîsa dirêj, di wê hedîsa dirêj de Ebû Qetad, Belê, ji Se'dê kurê Ebî Weqas hatiye neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê Hûlî gotiye, Qale lehu, yanî Pêxemberê Xwedê Hûlî jê re gotiye. Wextê Ebû Se'dê kurê Ebî Weqas nexweş ketî, nexweşiyekî giran, vêca Pêxemberê Xwedê çûbî serdana wî, Ebû Se'dê kurê Ebî Weqas got, Em malê xwe hemiyê rêya Xwedê de xerc bikim, ya Resûlullah wesiyetê bikim? Pêxemberê Xwedê got na. Got nîvî, Pêxemberê Xwedê got na. Got sêhik yanî sê behra behrekê sêhko wê pêxemberê xwe şê pêxemberê Xwedê got boş e. Tamam sêhko wê tu korî wasiyet bikî em mesela xerc bikî rêya Xwedê de vêco hûrî got pêxemberê Xwedê we inneke len tunfiqe nefeqeten tebtexî bîha wechallahî tu xercemekê bikî tu mesrefkê bikî lê belê sirf ji bo riza Rebbil alemîn tu bijî diqana Rebbê min ji min razî be. Ji bo wechê xwe, li wechê la, ji bo wechê Xwedê te çi mesrefê bikî îlla ucîrte bîha. Miheqiq tê pê bêyî mukafatdan. Xwedê mukafatê wê bide te, heta ma tec'elu fî fîmraetîke, heta ku ew luqma ti bi devê jina xwe va jî bikî. Ti ew luqma ti bidî jina xwe jî, heta bi wê jî xêr ji te re tê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, neqil kirine cih danê. Belê, em hedîsê dî jî bixwînî. Hedîsa 295. وعن أبي مسعود البدري أبو مسعود البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أبو مسعود بدري هات نقل كرن أو جيش پیغمبر خود نقل كريا كو پیغمبر هولي قات إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها فهي له صدقة. چی گوتیە پێغەمبەر علیە الصلوة والسلام اذا انفق الرجل علی اهله نفقة وەختێ زەلامەکێ مێرەکێ مەسرەفێ کریە ئەم بیژی ئینفاقێ کریە لسەر ژن و زۆڕوکێ خوە سەر ئەهلێ مۆرە خوە ژن و زۆڕوکێ خوە و چ ئەم بیژی باو و دایکا خوە کو مەحتاجێ وی بن یان ژی ئەم بیژی برایێ وی خوه ویێن بچوک ئەدرا وەستاوی دا بن یعنی کا ئەدارا کێ ستاوی دا هەبن ئەهلێ ماڵا خوە وەختێ کو مەسرەفێ کریە ئینفاقێ کریە یحتسبها لێ بەلێ ژ بۆ خودێ نە ژ بۆ ریایێ نە بیژم وەڵا فلان کەس سڵ ژ بۆ رزا خودێ فهی له صدقە ئەو ژ بونا وی را صدقەیە ئەو ژێ را صدقەیە خێرە متفق علیه ئەف حەدیسە هە بوخاری و موسلم هەردکا نەقل کرنە. خوشک و برایên delal bila li vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.